Şêrê tu nabezin pasewanê da. Tu bo çi tu? Her tişt têne guhertin, her tişt hatin guhertin lê tu weke xwe mayî. Di Quranê tê gotin, Xwedan guhertinê dike, ew bi xwe nayê guhertin. Eger tu jî Xwedayî, xweş dizanim ne wayî, lê tu weke xwe mayî. Buhar ji demên salê, xemla çiya û malê, ne wek hev tên her carê. Carna jê bi bêhnek xweş, carna jê dibe arî. Sergeşt mam min nas nekir, raman ji hev perçe kir. Tişt pê nayê, tişt jê nayê. Wisan rolek buhayî, tu neke vir û tebayî, lê tu weke xwe mayî. Stêrkên te pir geş in, yek ta çar pê serxweş in. Dimijin û dinoşin, bi pîlan û her hawî, dem bi tevan xuyayî, lê tu weke xwe mayî. Dem baş bînerên hêja xweş divî di vê xelekê de ji bernameyê Aso de em pêk va ser bora şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê me yê vê xelekê helbestvanê berêz Lawikê Hacî ye. Mamosta Lawik tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Zor spas, destxweşiyê li cenabê te û programê we dikim û destxweşiyê li stafê tomargehê jî dikim û serkeftinê bo we dixwazim. Zor zor spas. Mamosta cenabê te xwedanê çar dîwanên şi'rê ye di qonaxên cuda cuda de. Heger em behsê destpêkê cenabê te bikin, em dê ji kîrê dest pê bikin? Rastî destpêka me ya ku me helbest û bona ku me bi kar anî em ketina warê helbestê de sala 1985 me dest bi nivîsandinê kir li bajarê Serêkaniyê li Rojavayê Kurdistanê. Wekû hewldan bûn yanî. Ez bi taybet tiştê ku hatine çapkirin yanî ku min dane ber çapê tu karî bêje berhemê min yê ji 89 bîn. Çar kîtabok ne ku me di her carê qonax qonax li gor mezinbûna me li gor rûdanên ku hatin li gor bûyerên ku çêbûn li gel wê ew danûstandinê me û hestên xwe me di van pirtûka de me aniye ziman. Belê. Mamosta ev ev qonaxên he tu kîjanê jî bînît wek serbora şairekî ku giringtir bû ji ya dîtir yan jî her qonaxekî taybet taybetiya xwe ya ya xwe Di baweriya min de yanî rewşa ku miletê Kurd tê de dijî ku em jî yek ji wan yanî wekû hawelatîkê ji vî miletê hanin ew jiyana ku tê de derbas dibûn. Siyaseta ku dijmin li gel evî miletî bi kar tanî, ew qonaxên ku tu bêje wisa cudabûn tê de hebe an miselen şinasiyeke tê de hebe ew nebû yanî. Ji ber her siyaseteke qirêj di gel vî miletê han de hate bikarînan nasnama wî hewl daye bi hemû renga nasnama wî binpaç bike. Zimanê wî binbir bike, heyîna wî tune bike li deverê. Ev siyasetan her berdewam bû li ser me. Ji ber yanî ew qonaxa ku tu bêje hatiye cudakirin, em bêjin mesela ji salê 85 heya salê notiyan heya salê 95 guherîn wê hebe nebû. Ji ber çi ew jî vedigeriya kar û çalakiyên ku layanên me yê siyasî ew ku xwe dîtin, berpirs in di ber Giriftiyara vî miletî de ew wan tu pêngavên wisa bi rengekî bihêz navêtin ku karibin vî miletê han pêş xînin heya ku em wekû milet, wekû qediye, wekû neyar ku beramberî nabêna wan çêbe bihêle ku qonax bête guhertin. Her di qalibe di çarçovekê de man di ez te re bêjim bi çi rengê yanî di iyarekî bi taybet diman yanî di qalikekî de man di wî qalikê han de çûn û hatin. Ew pêngavê ku tu bêjî bihêle ku bandora wê di nava civatê çêbibe, bihêle ku guherîn çêbibe, bihêle ku tu wekû mirovek ji wî miletî tu hest bike ku tiştekî nî heye, qonaxeke nî heye, me ev tiştê han me nedîte. Bi taybet vê taliyê ew jî her dijmin ew pêngava han hişte ku meseleke nî nav me diyar bibe. Sala 2004 ew serhildana me yê ku li Qamişlo çêbû. Serhildana Rojava taybet ku ji Qamişlo dest pê kir. Ew jî dijmin hişte ku em vê vê pêngava han bavêjin û ne tevgera me yî siyasî bû ya ku serkirdayetiya vê kir, dikare bêje serhildaneke gelerî bû. Yanî milet ji ber xwe ve pê rabû. Li wir em me hest kir ku tiştên nû çêdibin. Ew nûbûna han jî hindek serkeftinên ku li Başûrê Kurdistanê çêbûn bû cihê metirsiyê ku sibe Kurdên Rojava jî pişt bin ji wan re xwestin ku derbeke wekû destpêkî li benemayê miletê Kurd xînin li devera Rojava da sibe ew jî nebine pişt ji bo Başûrê Kurdistanê. Ev vî rengan em karin bêjin wekû guherîn lê ne ew guherîneke wisa serekî û yekcar ku mesela tu karî bêje hişta ku em ji qonaxekê têkevine qonaxeke dî. Yanî em dikarin bêjin 2004 Sebaret cenabê te wîstgeheke giring bû giring bû di jiyana te de wek şair. Taybet me hindek bêranî li gel vê mesela hene. Em li Newrozê bûn, li gundê Sêbîrka bûn. Me haziriya xwe bo Newrozê dikirin. Em wekû tê jê dibêjine prova. Kar ma karê xwe dikirin. Piştre em vegeriyane mal. Çadî telîfonê mobayl ma mobayl jî tune bû nebê didî evê gerok. Ev piştên vegeriyana malê me bihîst got çalakiyeke bi vî rengî li Qamişlo hata encamdan. Ew jî ên tîpeke ya tepapê bû. Xelkê Dêra Zorê bûn hatine Qamişlo û Serêşan navbera wan çêbûye, axaftin çêbûne, şer çêbûye, şehîd jî çêbûne. Bû cihê gelekê êdziyê li cem me. Me danûstandin bi serkirdayetiya siyasî re me kir, çi heye çi tune wan jî hindeke ji wan bi zelalî axivîn yanî ji me re gotin vî rengî bi vî rengî ye. Ya dînê rojê tu mesela şehîdan dê bibine goristanê ji bo ku termê wan veşêrin. Em xwe jî derketine wir, em ketine nav rûdana bi xwe. Dema ku te temaşeyî meselê dikir, te yek ji perpirsên evê ku yanî tim xwe dane pêş li civata û diaxivîn û vir di wir de girtiyara gelê Kurd ev e, mafê gelê Kurd ev e, divê em vê bikin, divê em te kesek nedidî. Bêtir jî yê ku di kolana de bûn xortê me yî cahil bûn, sîpo bû yê ku nû dihatin. Ew in ê ku ev qerebar û serêşandina hat çêkirin. Li serê kaniyê gelek dikan cê bazarê yanî hatine xerakirin û malê wê jî hatine dizîn bi destên polîsên wan û ê polîsên belediyê û bi destê layanên wan ê ewlekar. Wek wan bêjin em li dewlê, em li siyasî, em li eskerî. Bi rastî gelek ziyan li û tade giyandin miletê me yê Kurd li wê derê. Lê tev vê yekê ew siyaseta bi qirêj ku li dijî miletê me dihate meşandin, miletê Kurd bi destê vala û bi sênga tazî beramberî evê siyaseta han û beramberî fîşekê evê rejîma han rawestiya û ew pîlana Ku neyar dixweste bi serê Kurda biteqîne ewa berovaj li wan vegeriya. Di wê çaxê de bêtir jî dibêjim giriftiyara Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dikare bêje êşa wê, heyîna wê, tevgera wê, daxwaza miletê wê gihişte raya cîhanê. Belê. Mamoste eger em behsê tewerekî dî bikin. Cenabê te te çawa kariye Awayekî şi'rî vehînî dûrî bandora hindek şairên navdarên Rojava ke em behsê bikin. Wekî Cegerxwîn, wekî Seydayê Tîrêj û heta Dûmayê te çawa şiya an ya te çawa karî awayekî şi'rî bo xwe taybet bo Lawkê Hacî dirust bike? Tabii mesele tu bêje yanî şîweyekî taybet ew xwe taybetî nîne. Ji ber helbest tu bêje nebêje Çend yanî yek dispêre êkî ew helbesta han pêş dikeve, ew çanda han pêş dikeve. Çend astê nivîsandinê li dev Seydayê Cegerxwîn be, an dev Seydayê Tîrêj be, an tu veger yê me yê herî kevn yanî mesela yê me yê klasîkî wekû Feqê Teyran an Ehmedê Xanê an Melayê Cezîrî tu dimînî her di wê bandora han de. Ji ber hebûna wan hiştiye ku tu hebe. Eger te ew nexwe tu bi rengekî ji rengan her ti danûstandinê bi şêweyekî tu bi wan re dike. Lê dimîne çi? Dimîne naverok. Navaroka tiştê ku tu binivîsîne û stîla ku tu dinivîsîne û çareseriya ku tu tu de xuyanêkirin û hizrê ku tu bixwazî ku tu nav milet bela bike bi mifteke nî. Mamosta çi bû egerê hindê da ku cenabê te berf cîhana şerê ve biçit bêhtir jî? Rastî nizam ê ji bi çûkaniya min de yanî min hez kir ji meselê di nivîsandina helbestê min navê Cegerxwîn dibîste babê min Rehma Xwedê lê be ewî gelek carî hozanê di Cegerxwîn wisa ez ber kiribîn ji ber kiribîn yanî digotin Seydayê Bêbuhar Yusuf Berazî rehma Xwedê lê be ew jî wexer kiriye. Ew bi xwe jî me pir caran têdî nasî hebû yanî dostayî min diçûn û dihatin. Komê me yê Newroza hebûn. Em biçîk bin wexta ku derdiketin Kabrader derdiketine ser dika şanoyê hozan ma hozan tê helbest wan digotin. Li cem me jî wekû hestekê xuliqî min jî ew hîlet hebî yanî. Yani ew derfet hebî ku ez karim bi rengekî hozanê ez tişt nabinivîsim ew tiştê got hundirê min de. Ji bilî ew arazoya şi'rî ya li dev te heye. Ji bilî wê arazoyê hindek handanê dîtir hebûn yanî wek naskirina va van şaira ye. Belê eger em bixwazin careke dîtir biçin bên vedaneka şi'rî ka cenabê te çi ji bo me hazir kir çi kirin kir. Ve bi helbesta li ser kesayetiyê yanî dijwariya û îrada miletê Kurd. Dibêje kovan û hêvî. Kurd her jiyana xwe bi zehmetî, bi qiriktarî derbas kiriye û her wiha jî xwe nespartiye nervînê. Her hêviyê wî maye ku roj ji rojan wî mafê xwe bi dest ve bîne. Guh nedin rondikên riwê min dixemilînin. Kîna ji sedê salan dijwariya canê min e. Xuya dike ez bêdeng im. Ê tûn û kelkela volkanan hinavê min e. Pir derbas bûn dem û dewran. Pir derbas bûn dem û dewran şîn û wêran para min e. Va borî sedsala bîstan kur zêristem destê min e. Dengê mîtan ji bîr nakim aşûkan paytexta min e. Şêr û piling, dûbrak û baz im, çiyayên welat koza min e. Azadîxwaz im, aştîxwaz im, li cîhanê mi deng daye, rojhilat her bi min e. Mezlûm û Qadî û Şêx Seîd, Leyla û Bêrîvan û Egîd, Qasiml û Berzanê Nemir sembol û nîşana min e. Di xwîna min her dijene. Xwarin û ava min e. Roniyên ramanê min e. Çarçira jiyana min e. Wê vegere dem û dewran. Wê vegere dem û dewran ji nû deng vedin li cîhan agir bê dadan li ser çiyan. Wê ça zera deştê we me. Belê. Mamosta nivîsîna dîroka kurdî bi awayekî şi'rî te hewl daye yan jî te te nivîsandiye. Te dîroka kurdî bi şi'r şi'r te nivîsandiye zêdetirîn ji 8500 û 8588 malike. 8588 malike. Malike. Yanî ev e rastî tiştekî nû ye ez wek şopîner Ev hizra he çawa hat ev serbore tu çê çawa bû me wesif kir? Bi rastî yanî pir caran behsa dîroka kurdî dibû. Dîroka kurdî her yekê ji xwe re bi rengekî dibû bê ku çi belgename destî wî de hebin. Ev hizran destpêka Domahiya sala 2003 û destpêka sala 2004 wekû hozanekê min destpêkê nivîsand. Ew hozana han çend ez hatê min ku ez xilas kim min re xilas nedibî. Yanî her dixwesta ku ez binivîsînim. Rastî gihîşte nêzîkî 150 malkî. Ez ketim em warê meselê dîrokê. Em vegeriyan candê xwe, Mîdya çi kiriye, Lolo çi kiriye, Kardox çi kiriye, Mîtanya çi. Ev e bêtir ez dehf dam ber ku ez li dîroka kurdî vegerim wekû belgename ez destnîşan bikim û ez karibim dîroka kurdî wekû mirovekî kurd nûjen bike û ji nû ve bi mêşkekî kurdî binivîsîne li gor berjewendiya. xwe yî kurdî bê sextekariyê ku di bûyera de bike lê ew bûyerên ku ew desthilat a ew hukimdarên ku li gor berjewendiya xwe nivîsandine xwestine ku kurdan li deverê tune bikin û deverê bikine ya xwe dê dikaribe wê meselan tazî bike û tu rastiyê bide xuyanêkirin ji miletê xwe re. Ji ber ez dixwazim li vir nimûnekê bêjim mesela çîroka Newrozê. Newroz rastiyek e. Newroz ne efsaneke wekû Ferdosî dayê xuyanêkirin. Newroz rastiyeke nêzîkî mejiyê insên e. Tiştê ku Ferdosî dibêje efsane, dûrî mejiyê insan e. Melekeke navê Dihak e, piştî mara ser wekû mara ser pî wî şîn hatine, mejiyê insana dikire xwarin wan xelkê ji ber wî re hemî derew e. Ewî xwestiye vê dîroka han, van bûyerê han bixe qalikî wekû efsan yanî dûrî me jê însan be da dîroka kurdî li deverê tune bike. Ji ber vê yekê me dayî xuyanêkirin tê de axaftinên ku Ferdosî di şahnama xwe de gotiye her beramberî wê wekû belgename me tê de daniye aniye ziman. Kengî dest pê bûye, kê dest pê kiriye, ew ê got be ejdehak navînî bi diristayî çi ye, kê dada wî rûxandiye û çawa Newroz çêbûye min hemî tê de şîrove kiriye. 2000 li sala 615 berî zayînê Key Xisro Keyê Mîdya bû, torinê Diyako ye. Diyako ew bi xwe dikare bêje yekem mirov di nav Kurda de yê êlê Kurda dane ser hevdû û weke hêzeke leşkerî yê bi xurt bi seng ave kiriye û karîbû desthelatekê li deverê ji xwe re biçesbîne. Piştî Diyako di warekî de, di rewşekê de bi xiyanet li ser destê dijmin hate kuştin, dû di torinî wî rabû ser xwe, Keyxisro rabû ser xwe. Keyxisro jî tumuha yanî xewnî wî mezin bû. Ji desthilatê dixweste ku desthilateke bêtir wek ne ku devera xwe fire bike. Sala 615 de berî zayînê ewî bi xwe bi hêzê xwe bi tena xwe wekû mîdî bi xwe êrîşî Nînewa kirin. Împaratoriya Aşûriya. Demekê jî ma derdorê şember kire lê gelek ziyan dîtin û bi şûn divegeriya. Piştî wê bi sê salan 612 zayînê hevpeymanî li gel Babilya kir, Kurd ji bakur de bi ser Aşûriya ve çûn, Babilî ji aliyê başûr de bi ser wan ve hatin. Ew hevbendiya ku navbêna Babiliya û navbera Mîdya de çêbû, mercên wan hebûn. Çi wekû bêje deramet, ajar, mesela dibêje paza ve deve ne, eve hasp ne, eve nizam çi ne, ta domahîkê ewana hemî bo Babiliya ye. Lê desthelata siyasî ya ku hukm li deverê bike û dever têkeve bin hukma ew bo Mîdya bû. Bi vê yek vê hevpeymaniya han dema ku êrîşî deverê kirin wê çaxê Melekê Aşûriya Epîoras ji di bîstê heyvê de dev ji memleka xwe berda, dev ji kêşwera xwe berda û reviya ber bi Ruhayê de. Lê teva yekê jî Yê ku Ferdosî wî bi nav tîne dibe Kawayê Hesenkar ew bi xwe Keyxisro ye ne Kawayê Hesenkar e. Ji bo pêşerojê ew di bîdava wî de da careke din ev keyê Aşûriya li deverê venegere ji ber ku dema ku ji dev desthilata xwe berda reviya baliyê Ruhayê de dê her wan de dîsa haziriyê xwe bike amadebûna xwe bike dê careke din bi ser deverê de bê dê bibe cihê serêşanê ji bo wan. Wê çaxê Keyxusro serleşkerekî xwe, serkirdekî xwe yê leşkeran bi dû vî de şand li Ruhayê ew melekê han bi kuştin da. Lê li bîstê heyva Adarê 612 sal berî zayînê dada Aşûriya Împaratoriya Aşûriya hate şkenandin li ser destê Mîdya. Roja Newrozê ji wê rojê dest pê dibe. Newroz rojeke dirist e. Rojeke yanî di jiyana miletê Kurd de heye. Ne wek ku dijmin daye xuyanêkirin wek ku efsan yanî dijmin bi xwe heya di warê çand û. û hunerê de şerê miletê me kiriye ji bilî şerê siyasî û yê aborî û yê din. Lê mixabin em weko miletê Kurd yanî heya niha hîn xweşik em dîroka xwe venegeriyane. Her ew dîroka ku em dibêjin ji caran em tê de diaxivin û tê de behs dikin yê tiştê ku dijmina nivîsandiye. Bê ku em bi kwîratî biçênê û em karibin dîrokên ew em bêjin rojhilatnas wek yê ku dibêjin ên biyanî yê ku hatine deverê û ser Kurdan nivîsandin ka Kurd kî ne, Kurda çi kirine, çi dadweriya wan hebû, çi mîretiya wan hebû. Ev tiştê han hemî miletê me jê dûr e yanî. Kêm kêm yanî ê ku van tiştê han jî ku dizanin gelekî kêm in. Belê. Mamosta babetê dîrokê dûr û dirêj e. Çîroskên di tariya dîrokê de 2005 te ev çap kiriye. Birîna birîna jiyanê 2013 Şemîroz sala izar Şehmîroz eger ez xelet bûm jî min re rast bike. Belê. Şehmîroz 1996ê li Şamê wiha ji dîrokê re dinivîsînim 1998ê û her wisa govara Gulîzar 2003 bû 2000 heta 2003 te ev kare hemî kirine ser hev. Pirsyar pirsyar vêrê ye. Wiha ji dîrokê re dinivîsim. Aya mamosta Lawkê Hacî tu şerê xwe arasteyî kê dike? Tu arasteyî dîrokê dike yan jî texên rewşenbîra yan jî arasteya te ya şerî kî ye? Bi taybet berî her tiştî texeke wisa yanî taybetmend tê de nîne. Helbestê min ez pêşkêşî hemî milet bin û bi zimanekî nivîsandina min jî bi zimanekî gelekî sanahî ez nivîsîm ku hemî kes jî tê de bigê. Ji ber ew helbestvanê ku bixwaze helbestê binivîsîne û di nav yanî rola xwe û rola wê tiştê ku nivîsandiye di civatê de bibîne û civata me ro mifayê, sûdeyê jê bibîne, divê tu bi zimanê ê gelerî yê ku bêtir texa serekî ku tê de bigê. Eger min ji texeke bi taybet re nivîsand çi rola xwe nabîne û tu civat jî pêş nakeve. Ya din weko yanî navnîşan wiha ji dîrokê re dinivîsînim. Çi tiştê ku tê nivîsandin her ji dîrokê re tê nivîsandin. Dibe ku îro ro ew tiştê ku mirov dibêje, ew daxwazê ku mirov dibêje, ew hizrê ku mirov dike, mirov dixwaze ku nav civatê belav bibe. Eger îro ro bandora xwe jî nedît lê wekû navnîşan hatiye xuyanekin dê rojeke bê ev axaftinê han li gor vê rewşa ku tê de derbas bûye gelek bang hatine diyarkirin û hatiye gotin lê mixabin ew banga han wisa jî berebêre çûye ew jî vedigere netêgihiştina civata ku mirov di nav de ye. Belê. Mamoste ez ê te berev tewerekî dî ve bibim. Tu di parçehozanekî xwe de dibêjî Qamişlo, navê Qamişlo. Bajêrê evînê û rojê, kewa spî Qamişlo. Qîrîna te can û dil sotandin, birînek nû pişkivandin. Aya çi ji Qamişlo di naxê te de maye? Bi rastî her wek te got Qamişlo wisa hate diyarkirin. Weke hêlînekê bû bo bi taybet jî bo hemî nivîskara yanî me gelek ji me me xwe li Qamişlo digirt. Bajarê me yê herî ê herî pêşkeftî yanî nav bajarê me yê di Rojava de ew bû yanî. Piraniya hunermendê me jî li wan dera bû. Şahiyek bi rastî tev wê bindestiya han jî got tu çû Qamişlo tu hestek li cem te çêdibû wek şahiyekî di hunavê te de çêdibû. Danûstandina milet an jî ew çarçovê got tê de te tevger dikir. Heya niha jî ew bandora han hîn me heye yanî. Qamişlo nayê tecbîrkirin û Qamişlo tev vê azar û êş û derdê ku îro ro miletê me tê de derbas dibe lê Qamişlo her dê bimîne bajarê hevî. Belê. Mamoste te beşek ji jiyana xwe ya şi'rî te daye wêjeya zarokan yan jî bo zarokan te terxan kiriye û te caran te cejneka zarokê hebû weke karekî takekesî bû salê nota de bû. Eger tu hindekî behsa vê ezmûnê Rastî dibêjin her tiştek bo wê binyateke heye, benamayeke heye. Binyata miletan, benamayê miletan zarok e. Eger te zaroka xwe bi diristayî te perwerde kir û te xwedî kir, sibe pêşerojeke geş tu ji bo vî miletê han ave dike. Ji ber vê yekê yanî guhdan bi çanda zarokê, bi hunera zarokê min dît tiştekî gelekî giring e. Eger em karibin pêngavna bavêjin, em eger 100% em yekê karibin wekû rêje yanî em karibin bi cî bînin me karekî gelekî qenc kiriye ji bo miletê xwe. Da sibe di pêşerojê de mifaya ew karê guhan bi ringekî erînî vegere ser doza miletê me, ser civata miletê me. Ji ber vê yekê yanî gor ku xuyanî li ber çavê me tevan yanî zimanê kurdî li Rojava qedexe bî yanî pa gihişte radeyekê şahiyê kurdî qedexe kirin. Te nema karîbû mesela hunermendeke banyana kurê xwe bibe ji bo ku mesela jingê ji kurê xwe re bîne tu şahiya wî çêke nedişin ber ku zimanê kurdî didîtin ku talûkeyeke mezin li ser wan. Li vê derê em neçar man yanî ji ber zimanê me qedexe ye, navendê me yê rewşenbîrî tune ne, qutabxaneyê me wek me gotî dibistanê me tune ne li wan dera. Em man bi reng ez mijûl bûm yanî bi rengek ji rengan çawa dê karibin xwe bigihînime zarokê û şêweyekî şêweyan ev zaroka han karibe ew jî cîhana xwe bi mêşkekî kurdî vê cîhana xwe derbas bike. Wekû destpêk ji ber ku me derfet jî nebûn ku em kovar ma kovara ji wan re çap bikin me dest bi strana kir, me di sê stran amade kir bi alîkariya hunermend Mihemed Elî Şakir birayê Hunermend Mehmûd Ezîz biradera jî nav û deng in yanî xizmeta wan di warê folklorê kurdî de, di warê strana kurdî de heye. Bi taybet mamoste Mihemed Elî Şakir fêda wê beşdar bû me vê meseleyê de û kêfa xwe jî gelekî anî yanî gelekî hez kir. Wekû şanokê jî me hazir kir. Em karibin wekû dan û stendin rû li rû bi zaroka kurd re dan û stendinê bikin. Kabrederekî me yê din jî digote Şukriye Hesên di warê şano de kar dikir me ew jî dîte. Hindek karê me ber hev dihatin. Em karibin wekû ahengekê bo zarokê dirist bikin. Erê dê ev ahengahan jêr navê çi be? Em mijûl bûn ji viyalî viyalî cejna zaroka Kurd. Ev hizra han li serê min de. Ji ber heye cejna zaroka Ereb, cejna zaroka cîhanê, cejna zaroka Tirk, cejna zaroka Ferensî. Erê ez nikarim ji bo zaroka cîhanê binivîsînim. Lê ez wekû Kurdek min zaroktiya xwe bi kurdayetî derbas kir, bi zimanê zikmakî, bi zimanê dê û bavê xwe. Lê ez dikarim min Ew derfet heye ta radeyekê ku ez ji cîhana zaroka Kurd re binivîsînim. Ji ber vê yekê me sala 1995 pêngava yekem li bajarê Serê Kaniyê me avêt, tevî gelek asteng jî hatin pêşiya me. Bi rengekî dizî ji bo tu dizanî ev meselê han qedexe ne yanî hikûmeta Sûrî, rejîma Sûrî vê yekê han qebîl nake. Pêngava yekem me li Serê Kaniyê avêt. Ew ahengaha me dirist kir li jêr navê Cejna Zaroka Kurd. Piştî wê em çûne bajarê Qamişlo, bajarê Hesekê û bajarê Kurdê me geriyan. Bi rastî deng veda. Ev karê han deng veda yanî. Hindek serêşanê me yê ji aliyê rejîmê jî çêbûn. Warê meseleyê ewlekarî li dezgehê wan ê ewlekarî gelek hinek êzî ji me re çêkirin, xwestin me desteser jî bikin li wan dera. Dem piçekî derbas bû. Me ji zû zû tê mesela xwe nedida destê wan. Piştî wê di nav wî karê han de, nav vê karê cejna zarokê de gelek malbatê me yê xizan hebûn. Jar, belengaz. Hindeka ji wan ji ber mafê kelûpelên dibistanê nikarîbû zarokê xwe bişandana. Me wekû alîkarî me ev kelo ma ew jî wek nigo isbatat val cemen defter ma defter hemên cemen me hazir kirine. Sala yekem bêtir 150 mal. Malên jî hebû du zarok lê bûn, malên jî hebûn sê zarok lê bûn. Ew xwe bi taybet ji pola yekê heya pola şeşa yanî a seretayî bûn bi alîkariya wan dikir. Ev ê karê han jî berdewam kir dor du sala bi vî rengî han me alîkariya van malbatê dêxistan. Taybet ji bajarê Serêkanî ji ber tî em li wê lê bûn. Sala du hezarî berî du hezarî jî projeyê kovara zarokê. Tu karibe mesela piştî ku me kanê kasêt me çend kasêt jî me ji wan re tomar kirin. Stran ma stran me hazir kiribûn. Hindek jê ji gotinê min bûn. Hindek jê ji gotinên birayê Xemgînê re mabûn, xwîşkeke me hebû jê digot Anahîta. Li gor ew ê gotiye em li deverê got meselin bêtir guhdan dan babeta zarokê. Me hindek stran ji me ji wan re tomar kirin, kasêt derxistin. Berî sala 2000ê min pêngaveke avêt min xweste got kovarekê çap bikim yanî taybet ji bo zarokê. Ev kovar jî derfet jê re lazim e, taybet jî derfetê de aborî. Em kî li pêşiya me ye. Tê berê xwe bide kê. Wela yanî me yê siyasî bûn yanî. Wan jî xizmet nekirin. Te ev ya tiştekî serekî ye yanî me tu xizmet ji wan nedîte. Te berê xwe da kê ji wan evî gola vaya me kovara me heye ya me partî partiya me heye. Ew çend rûpelin hema wê jî tê bike tabiê wê ew ya belaxe ji bo te bimîne. Tu çawa ji xwe re wê wan 20 rûpela tu dirist dike wê bi kovara me re bê belakirin. Baba em dixwazin tiştekî taybet bo zaroka me bo zarok pê ve bête girêdan. Ewan her dixwestin her yekê ji xwe ber xwe ve bikişîne. Ji ber vê yekê domahîkê sala du hezarî ez neçar mam. Min kovar amade kir û wekê got dibêje bi zimanê me yê Kurdiya me yê şikenandî û ya me yê serê kenê got ji bêrîka xwe ceme danî. Belê. Belê mamosta de em demê me jî êdî têra me nake. Dem ala tol wisa xedirê li me diket. Em biçin şehreka dîtir. Û em dê berdewam bin. Ev şev çû, ez li hêviya şevek dî. Wê bê civînê dosta lewendî. Dil sitendî bi tora evînê, dev li ken tu dibê buhara jînê. Lerizîn di nav pêlên viyanê, wek qeyika di nava gola Wanê. Gula geş deng daye cîhanê, himbêz kirim. Ez pirihtim di janê. Ez kuştim bi wan lêvên sosinî. Ne veşartim, bêgor hiştim ez benî. Bejin zirav nazik û şepal e, hinarkê rûwa ji rengê lal e. Dêma geş mahî li ber çira ye. Yar wêneyek bi destê Xweda ye. Nerînên çava hişê min wenda kir, sênga bilind xwîna dil ziwa kir. Zîn li Botanê çiqas bi dengî, yara min ji wê bêtir çelengî. Li ber yar çi ye keça muxirbî, ev şev çû ez li hêviya şevek bî. Belê. Mamosta ev e mawekî dirêj e. Tu li Başûrê Kurdistanê akincî bûyî. Te bêriya Serêkaniyê nekiriye? Em bêjin na min rastiyê dibêjin. Tiştekî durist e û ne bes me bêriya wê kiriye, sînorê ku me bêriya wê kiriye derbas kiriye. Belê. Mamoste ez ê niha xatirê xwe ji temaşevana bixwazim û tu jî helbesta xwe amade bike. Temaşevanên hêja spas bo temaşeya we ku we ev rol me temaşe kir. Em gihiştin dûmayîka vê xelekê û mêvanê me mamosteyê berêz Lawkê Hacî bû heta em û hîn û xelekeka dîtir û dîdareka dîtir bimînin di nav xêrê de. Di deryaya çavên te de himbêz dikim wan birîna. Şev dirêj in xanî sar e, min nehêle wekû dîna. Mêke û gul gelek hene, nazik in yar ne wek te ne, xemên di dil naderînin, rondik ar in dilrebe ne. Ji ser lêvan ken hate revîn. Xewnên xweşiyê têne dizîn. Çi birînek kûr û bê xwîn. Bi diljarî dem tê borîn. Kul û xem bûn xemla hundir. Lêdanên dil melûl dikir. Şîn ji şîna xwe winda kir. Çavên te çi kir û nekir. Civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê çi. Ya tivengê bersiva namêt min bide. Van şêrê tu napezin.